Bismillahirrahmanirrahim. Gelin Müslümana küçük, görev akıya küçük değil ki. Gülber deri kibe, bekçitiya ve malı dike, Xwediyê malê car he nanê eşk dide ki. Hayatê da wî küçikî naçe Xwediyê xwe, naçe zarokê Xwediyê xwe. Cana jî em giş bûne şahîd, Xwediyê wî cana lê jî dixe, bi Xwediyê xwe nagire, zirar nade Xwediyê xwe. Gelin Müslümana küçükê şivana, 24 saat şivana rane. Şivan jî lokinan devî küçükî, ama wan küçükê şivana, bi şivan ra sadiqin, bi pez ra sadiqin. Hayatê de nahêlin zirar bigije pez. Heta cana girtin bi şev eger bi roj küçük wan gura ra şer dike, gelek cara birîndar dibe, gelek cara jî küçük hayata xwe feda dike ji şivan ra. Çünkü şivan li küçükê dine re, küçük jî ji şivan ra hayata xwe feda dike. İca gelin Müslümana em insanın, Xuda Teala me insan olarak çekiriye dibe ya, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي اَحْسَنِ التَّقْوِيمِ. Men insana ji tamam yaratığı dünya xweşiktir çekiriye. O Xuda Teala dibe وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Men cinna ve insana aniye dünyaya kujmara abdiyeti bikin, kujmara ibadet bikin gelin Müslümana. İca gelin Müslümana me goya küçük hewqa sadiqe ji şivan ra û ji Xwediyê malê ra. Peki gelin Müslümana Xuda Teala her tiştî ve dünyaya daime. Hele teknolojiya îro da bi tiyarê em diçin ciya, bi trênê em diçin ciya, bi gemiyê em diçin ciya, bi araba em diçin ciya. Yani her çeşit xwarin û cil û filan bêvan hene. Li mala xwe rûniştîn em bi Amerîka re bi telefonê xeber dibin, İngiltere re bi telefonê xeber xwe teknolojî Xuda Teala daime insana çünkü akıl daye insana. Peki gelin Müslümana Xuda ji me razî be, ji we razî be, şika em li küçükê binerin, ku çiqa ji Xwediyê xwe ra sadiq e, û şika em li xwe binerin, em ji Xwedayê xwe ra çiqa sadiqin gelin Müslümana. Qenaeta min ku em li küçükê binerin, ku küçük çiqa ji Xwediyê xwe ra sadiq e, û Xwediyê wî lokî nan dide ki mesela îca em goya Xuda Teala her tiştî daime ol ahiretê jî Xuda Teala ji me Müslümana ra cennetê soz daye. Hewza Kewserê soz daye ku cennet tik kes nikare tarîfa wê dayî bike. Heta Resulullah dibe ne kesî dîtiye û ne kes kare tarîf bike, ne kes kare bije waye wê. Yani bawer ke ji müşterîxê ku em küçükê binerin, em dersekî ji küçükê derxin, edem xwe em ê pir pêş de herin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de.